Bê avî li Îranê û bêtedbîriya destelatdarê rejîma Îranê xelk perîşantir kiriye. Vê carê li Tehran û li Nesîmşehrê kêmbûna avê xelkê Vaşabadê tîne kolanan. Sê roj kêmbûna avê ya tevahî di germahiya germa Tirmehê de. Îro xelkê taxa Vaşabadê ya Nesîmşehrê, kolana Sehana Golha û Kumeyl ji ber ku dengê van nerazîbûnê bêbersîv ma, acîz bûn û derketin kolanan. Xelkê belengaz li bê derfetî û bê avî û bê nanê rojê û bê mal û hal dijîn. Lê rejîma Îranê her fikrê şer etom, moşek, Hîzbîlah, Hemas û ajavên din e. Ya ecêb û cihê sersirmanê eva ye ku hînîk evdalê nezanîna swa jî bûne morîd û dengok û alîkarê evê rejîma nemirovî. Ev çîroka berdewam e.